Piştî çar salan cardin gundê Palingan xwe bo hatina Newrozê û bi rêxistina şahiyên taybetên xwe yên ji bo Newrozê amade dike. Îsal rê bi xelkê gundê Palingan hate dayîn ku merasimên bi nav û bangên xwe yên Newrozê bi rê ve bibin û di dema du salên rabihurî de ji ber hebûna koronayê herwiha du salan jî berî koronayê ji ber rêgiriya hêzên emnî cejna Newrozê nedihat darxistin. Îsal piştî çar salan Palingan dîsa bi sirûşta xwe ya bedew û merasimên rengbirengên xwe dibe navenda Newrozê lê vê carê dibê govend û dîlana li Palinganê ya jinan û zelaman ji hev cuda be. Camê ce û bade kerom lem çeşê. Ji sala 2017 we rê nedabûn ku şêniyên Palinganê şahiya Newrozê saz bikin. Du salên berê ji ber belavbûna koronayê û du salên berî wê jî ji ber rêgiriyên hêzên ewlekariyê bû. Piştî çar salan. Îsal rê bi merasîma Newrozê hat dayîn. کۆمەک ئێمە بکەن کە ئەم ڕێوڕەسمانە لەبیر نەچێتەوە هەرچێ ساڵە بوێ باوەڕکەن لە هەرچێ ئێمساڵ ئیتڵاعڕسانی کەمتر کریا ئەونە لە سەرتاسەر ئێرانە و نە تەنیا ئێران لە ئەرووپا و لە ئەمریکا و تەشریف تێرن بۆ ئەم ئینە شناختە شدەس لە دنیا. Piştî nîvroya roja Yekşemê bi sedan kes ji şêniyên Hewraman û navçeyên derdora wê li gundê Palingan civiyan ji bo birêvebirina rêwresma pêşwazîkirin ji Newrozê û rêzgirtin ji tomarkirina Hewramanê li UNESCO. Komîteya Şûnwarên Cîhanî yên UNESCOyê roja 27 ê heftê 2021ê tomarkirina Hewramanê li lîsta şûnwarên cîhanî ragihand. Qaymeqamê Kameran dibêje ku hewl didin Palinganê jî weke gundekî taybetî yê dîrokî di nava şûnwarên cîhanê de tomar bikin. هۆرامان سەبتی جەهانی کرد متاسفانە پارەکە لەبەر خاتری کۆرۆنا وەزعی بالاخرە فراگیری کۆرۆنا نەمانتوانی جەژنێکی شایان و لایەقی مەنتەقەی هۆرامان چ لە کرماشان چ لە کوردستانا بەرگوزار کەین. Di du salên borî de koronayê bandoreke mezin li ser van merasîman û beşdarîkirina welatiyan kiriye. Niha jî ku pêla şeşem ya koronayê lawaz bûye û metirsî kêm bûye, derfet ji bo welatiyan çêbûye ku beşdariyê di wan merasîman de bikin. ئەمە دو ساڵە وە خاتر کۆرۆنا هیچ جەشنێ نەوە دیتر وە خاتر کۆرۆنا هیچ جەشنێکیان بەرگوزار نەکرد وەلێ ئیمساڵ ئەوانە سەبت جەهانی بووە لە پانگانا جەشنیان بەرگوزار کرد وە بان مەردمە و فرە ڕۆحیە خاسی دانیا واقعا لازم و. Merasîma îsal a Newrozê li Palinganê di bin çavdêriya Rêveberatiya Mîrata Çandî ya Sine bi rê ve çû. Di merasîmê de rê nedan ku wekî salên berê sirûd û stranên nîştîmanî bêne gotin û Xelk bi nîşaneyên weke cemedaniyê jî beşdar bibin. Jin û zilam ji hev cuda bûn û her yek ji wan li milekî rûbarê Sîrwanê şahî kirin.